Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja. Zêdetirî 150 roj in rojnamevan û edîtorê beşa Erebî ya Rojnewsê Silêman Ehmed ji aliyê asayîşa PDKê ve hatiye revandin û heya niha rixmî hewldanên malbata wî û gelek aliyên têkildar lê tu agahî jê nayê wergirtin. Guhdarvanên hêja em ê di xeleka xwe ya îro de di bernameya ji Şehbayê de li gel mîvanên xwe vê mijarê nîqaş bikin. Mîvanên xeleka me ya îro nûçegihanê Çira TV Mistefa Reşo tu bi xêr hatî. Belê spas serçavam. Belê spas. Her wiha rojnamevan Ferîde Zade tu jî bi xêr hatî. Sax be gelek spas. Heval Ferîde em destpêkê bernameya xwe ji gel te de dest pê bikin. Me di destpêkê de da xuyakirin ku ev zêdetirî 150 roj in rojnamevan Silêman Ehmed hatiye revandin. Gelo armanc ji revandina rojnamevan Silêman Ehmed çi ye? Ji xwe destpêkê wek rojnamevan em vê bûyera revandina Silêman Ehmed em şermezar dikin bi taybet wek rojnamevanên Efrînê ku Silêman Ehmed bi xwe ji bajara Efrînê ye. Ji xwe em bêjin wek sîstem û dewletên heyî yên li ser erdê her çi qas em bêjin behsa demokrasiya xwe bikin, azadbûna rojnamevantiyê bikin lê rastiyekî heye ku tu dewlet yan jî tu sîstem rastiya heyî jî qebûl nake. Tenê rastiyên li gor xwe qebûl dike. Ji ber wê jî kesayetên ku li pêşberî yan jî li hember van sîsteman derkevin yan jî rastiyên dijber derxînin ew kes têne revandin, têne dîlgirtin, em bêjin rastî cezayên gelekî giran jî tên. Ji xwe mînaka vê yekê jî gelek rojnamevanên ku em ne tenê bêjin Rojavayê Kurdistanê yan Başûrê Kurdistanê lê tevahî Kurdistan û li cîhanê jî bi tuhmeyên cuda yan jî bi sûcên cuda têne girtin û têne revandin jî ji wan bê dadgehkirin têne girtin. Em dikarin behsa bi taybet wek Rojavayê Kurdistanê bikin. Yani îro rastiyên li vê derê ku têne jiyan kirin, demê ku derdikevin her çi qas rojnamevan têne hedef girtin, ev jî ji xwe rastiyekî ji wê ne dûr e û ne jî qut e. Em behsa Başûrê Kurdistanê bikin, em dikarin behsa bûyerên Şengalê bikin, li wê derê rojnamevanên ku jiyana xwe ji dest dane di oxira derxistina rastiyê de, ji xwe mînaka wê jî nûjiyan bû li Şengalê. Çawa dema kişandina dîmen di wê demê de, di wê kêliyê de têye şehîdxistin. Ji ber wê jî îro em nikarin bêjin Silêman Ehmed hatiye dîlgirtin, em nikarin bêjin hatiye binçavkirin, ji ber ku bê destûriyan jî bê sûc û bê îstînadên cuda hatiye revandin û ev zêdetirî 150 roj in jî tu agahî derbarê Silêman Ehmed de nehatiye dayîn. Sîstemekî ku ne nû ye li ser me û em nikarin bêjin Silêman Ehmed rojnamevanê dawî ku were dîlgirtin yan jî were revandin, ji ber her tim demê tu dozekî azadiyê, tu dozekî yê rastiya heyî tu hilbijêrê, elbet li pêşberî wê jî tê xeyal dike yan jî tu li bendê ye ka dewletê li hember te wê çi bike, ka hêz li hember te wê çi bike. Ji bona wê jî em dibêjin ev sîstem ne sîstemên nû ne, wê di asta cîhanî de jî berdewam in derheqê rojnamevan û em bêjin nûçegihanên me de. Gelek bûyerên ku rû dane jî girêdayî vê yekê ne û vê yekê jî tespît dikin. Ji xwe êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê em dikarin behsa Bakurê Kurdistanê jî bikin. Bi dehan rojnamevan di zindanên Tirkiyê de ne, bê ku agahî ji wan were wergirtin. Rastî em bêjin îslûb û teamûlên gelekî giran ji aliya wê dewletê ve tê, ji aliya wê kesayetên di zindanan ve tên. Ev giştî tengasî ne ji bo ku ev rojnamevan dev ji vê dozê berde, ji bo ku ev rojnamevan roja îro bêje ez nema vî karî dikim, tenê ez xwe biparêzim. Lê tiştê ku ew jî baş dizanin îro demê ku ev kesayet vê dozê hildibijêre her tiştê dê berçav digire û ji bona ku ew gelê ku ji nav wî derketiye di dema ku bûyerên li ber çavê wî têne jiyan kirin, dema tiştên wisa jî dibîne her ku diçe bi îsrar dibe vê yekê qebûl nake. Belê spas. Em werin gel te heval Mistefa. Bûyera ku di derheqê rojnamevan Silêman Ehmed de hatiye çêkirin li Başûrê Kurdistanê bûyerekê bi vê rengî ne cara yekem e. Taybet mijarên bi vê awayî yê ku li wê derê rû didin ev yek jêdara xwe ji ku derê digire? Dewletên dixwazin ku vê doza Kurdî bibin bixin yanî gelek in. Lê hemû bi tenê bi dewleta Tirk tê naskirin. Her wiha kesên ku pê re alîkar dibin. ku ji bo doza Kurdî gihîştine çi astê ku bin bixin. Yanî wek em dibînin li Başûrê Kurdistanê gelek yanî mijarên bi vê rengî derketin weke hedefgirtina kesên pêşeng yanî taybet kesên ku dixwazin hîne zêdetir projeya netewa demokratîk hîn zêdetir li herêmên din, li welatên din belav bikin. Em dibînin ew kesna her tim yanî rastî kuştinê tên, rastî binçavkirinê tên. Yanî wek heval Silêman jî hevala da xuyakirin jî kesê ku dixwaze rastiyê yanî ji hemû raya giştî re xuya bike û dixwaze heqîqeta yanî tiştê ku li herêmê çêdibe derbixe û ji bo ku her kes jî temaşe bike û binêre zanibe ku çi li vê herêmê çêdibe çi çênabe. Ji ber ku em dizanin di qada ragihandinê de yanî her tim tiştê ku rastî ku tê jiyankirin pêwîst e tu wê derxe holê. Lê em dibînin yanî dewletên desthilatdar, dewletên hegemon her wiha yanî serekê wan dewleta Tirkiyeyê ku yekser li hember gelê Kurd disekine, yanî bi hemû bi hev re bi pêlanekî qirêj li hember gelê Kurd disekinin. Her wiha yanî hemû bi plansaziyên cûr be cûr ve jî yanî van karina jî dikin. Yanî herî zêde li Başûrê Kurdistanê van tişta tê rû yanî rû dide. Em dibînin yanî weke di aliyê xeta îxanetê em dibînin jî yanî kesên pêşeng li Şingalê hatibûn hedefgirtin, kesên ku her tim civak bi rêxistin dikirin, her tim civak bi pêş dixistin dihatin hedefgirtin. Her wiha meselen hevalên jin yê ku pêşengên hevalên jin li wê herêmna hebûn yanî hew jî dihatin hedefgirtin. Heval Silêman jî yanî hevalek me yê rojnamevan bû wek me got careke din dixwest rastiya Tiştê ku li herêmê çêdibe bi derbixe van hevalên yanî tên binçavkirin û hedefgirtin. Yanî ev jêdera xwe ji çi digire me weke te gotî jêdera xwe ji ber ku dixwazin doza kurdî bi bin bixin, ji ber ku dixwazin kesên ku tiştê ku di nava civakê de, tiştê ku rastî diqewime di nava van herêmna de çi diqewime bigihînin raya giştî. Em dibînin Li Başûrê Kurdistanê yanî kes bî oxanetê hatiye naskirin. Yanî hikûmeta Barazanî yanî em dibînin her tim li dijî gelê Kurd in. Tenê bi riya ragandinê dibêjin em bi gelê Kurd re nin lê ev tiştekî xapînok e yanî em dibînin. Yekser em dizanin eleqetê wan bi dewleta Tirk re heye ew jî dixwaze bi siyasetekî qirêj van gelina qir bike. Yanî em dibînin li Başûrê Kurdistanê helbet yanî Kesên bi kurdî diaxivin hene, her wiha zimanên wan jî hene. Lê kes nas nake ku ew keso ji bo çi vê karî dike. Yanî em wek binçavkirinê heval Silêman yanî ji bo çi hatiye hedefkirin? Me yanî mirov ji xwe pirs dike ji ber çi hatiye girtin. Yanî li Rojavayê Kurdistanê her wiha bi van tiştan yanî derbasdar e. Li her derê hevalên me rojnamevan hatine hedefgirtin. Yanî em dibînin kesê ku dixwazin weke carek din me me gotiye heqîqetê ji raya giştî re pêş yanî xuya bikin tên hedefgirtin. Ev yekser ji ber ku dewleta Tirk dizane ku qirêjiya sîstema wî çawa ye. Dewleta Tirk dewleteke li ser yanî li ser kuştinê hatiye avakirin. Dewleteke li ser qirkirinek civaka hatiye avakirin. Em nikarin bêjin dewleta Tirk ji berê de ciyê xwe li vir û dîroka ku wê kevnar heye. Na. Her li her derê yanî tu dibînê cihên dîrokî yê kurdan e. Yanî em wan nas dikin. Lê dewleta tirk wek me gotî di aliyê qirkirinê de, bi kuştinê gelan de, bi siyasetên qirêj, bi her wiha bi hevpeymanan di navberê dewletan re ji Ewropa digire heta Rûsya û Amerîka yanî xwe di wan ciya de hêştiye yanî. Ê ev yeko yan jî wê berdewam nake ji ber ku em weke gelê kurd em ne weke gelê berê ne ku Her tim bi siyasetekî xapandin em we yanî van şoreşna van serhildanan were şikestin. Ji ber ku ev şoreşa ku bi riya Serokê Netewî, Serokê Gelan Abdullah Ocalan ku derketiye em pê vê riyê ne. Ji ber ku yanî tu tu carî vê serhildana neşikê. Ser 50 salî ser 45 sala dikeve ku em di vê riyê de ne ê wê tu carî neşikê û em li ser vê riyê Belê spas heval Mistefa. Em werin carek din werin gel te heval Ferîde te da xuyakirin ku li gelek deveran an jî bi taybetî li Kurdistanê rojnamevan rastî gelek rêbazên hedefgirtinê tên. Dixwazim bipirsim di taybet di vê dawiyê de an jî di salên dawiyê de bi taybetî rojnamevanên Kurd rastî hedefgirtinê tên. Ev yek çima pêk tê? Belê ji xwe me behsê jî kir yanî armanc ji hedefgirtina wan em bêjin belkî di belkî di rewşên asayî de bi şeklên sîstematîk têne meşandin lê di demekî em bêjin bi taybet di Sûriyê de di rewşa pêvajoyê şer û şoreşa Sûriyê ku veguheriye em bêjin şoreşeke xwînê. Îro em dibînin hemû hedefgirtinên rojnamevanan bi riyê êrîşê têne kirin. Ji ber em bêjin derfetê wan, xwe gihandina wan rojnamevanan lê cihê ku ew rewş dişopînin hinekî zehmetî di wê milî de jiyan dikin. Ji ber wê jî her tim bi êrîşên xwe hewl didin wan rojnamevanan hedef bigirin. Di vir de em bêjin gelek dîrokên Tirkiye xwe dubare dike li vê derê bi taybet em dikarin behsê bikin. Gelek dîrokên wê yên qirêj ku rû dane berê di xeta Rojavayê Kurdistanê de. Di demê ku îro ewqas em bêjin çapemeniya azad pêş ketiye, rojnamevantiya kurdî bi pêş ketiye, rojnamevantiya rastiyê bi pêş ketiye. Ji ber îro dema em behsa rojnamevantiyê dikin, em behsa cudabûna di navbera siyasetên dewlet, rojnamevantiya dewletê û ya netewa demokratîk an jî rêveberiya xweser dikin. Îro azadiyekî di nav em bêjin nêrîn parvekirinê de heye, nirxandinên cûr be cûr derdikevin, her kesayetek li gorî me jî wî çawa diteyîse ev rewş derdikeve holê. Lê li gelek deveran jî ev yek qedexe ye, tu nikarê bi azadî ev nêrîna xwe parve bikê. Îro jî demê ev parvekirin derdikeve, ev nêrînên cuda têne ber hev, rastiyekî derdixin holê, ew jî gelek komkujiyên ku pêk hatine, em bêjin gelek neheqiyên ku derheqê gel de hatiye kirin û bi taybet eger em bêjin neheqiyên derheqê rojnamevanan de hatiye kirin, mînak em bêjin dîlgirtina yan jî revandina Silêman Ehmed heya niha 150 rojê xwe derbas dike, lê hîna jî em bêjin manşêta yekem yan jî rojeva yekem di çapemeniya me de ye. Ev yek jî ne daxwaza dewletê ye. Ji ber demê ku Silêman Ehmed têye revandin, îro dixwazin ew yek piştî heyvekî du heyva ev mijar were ji bîr kirin ji bo ku êdî rojevekî din bê avakirin yan jî kesayetekî dîtir karibin bi heman rêbazê yan jî bi rêbazên cuda jî bidin revandinê. Lê ev yek jî nikare bigihîje armancê wê. Îro hevgirtinekî heye. Ji ber rastiyek heye di encamê wê rastiyê de jî hevgirtin tê jiyankirin. Di vê hevgirtinê de ne tenê em behsa rojnamevanên Kurd bikin, gelek rojnamevanên Ereb jî îro mafê rojnamevanên Kurd dixwazin. Ew eksî wê jî heman tişt. Yanî her kesek ji bo mafê dîtir jî vê yekê dixwaze. Ji bo jî hinekî armancên ku ew li pey dimeşin hinekî zehmet e. Ji bo jî belkî di gelek aliyan de heya niha em bêjin tu daxuyaniyên fermî nehatine dayîn derheqê rewşê Silêman Ehmed û gelek em bêjin bûyerên dîtir ku hatine qewimandin. Mesela em bêjin gelek kesayetên ku hatine hedefgirtin hem li Başûrê Kurdistanê hem jî li Rojava hem jî di dema em bêjin yan şandeyek derbasî welatekî dîtir dibe li wê derê rastî qezayekî were yan jî tiştek were di wê mijarê de çawa em bêjin tiştekî tarîtiyê de dimînê heye. Daxuyanî yan jî tiştên werin dayîn nînin. Ê ji bo jî ev yek her tim dixwazin viya dubare bikin. Li beramberî wê jî em bêjin wek em alîgirê Silêman Ehmed in. Ji ber kesayetek em her kes belkî nas dikin çiqas xebat kiriye ji bo gel, çiqas kar kiriye ji bo dengê gelê xwe. Ji bo jî em nikarin îro bêdeng bînin li hember mafxwarinê rojnamevanan ji ber ku giştî em rojnamevan in. Îro Silêman Ehmed hate dîlgirtin yan hat ravandin. Muhtemel e sibê hevalekî dîtir be, kesayetekî dîtir rastî êrîşê were, rastî ravandinê were her cûle her cûre li pêşberî me heye. Ji bo jî siyasetên ku ew dewlet didin meşandin yan jî em bên armancên ku ew li pey dimeşin tu carî jî nagîne encamê ku ew dixwazin. Belê spas. Heval Mistefa yanî zêdetirî me destpêkê de jî da xuyakirin ku zêdetirî 150 roj in rojnamevan Silêman Ehmed hatiye revandin û hîne jî tu agahî jê nayê wergirtin. Girêdayî vê vê yekê hûn wek rojnamevan di rewşeke çawa de ne ango di tevgereke çawa de ne ji bo ku hûn rewşa hevalê xwe ya rojnamevan nas bikin? Belê, yanî ji xwe destpêkek ku vê bûyera qewimiye, dema ku heval Ehmed yanî revandine, yanî dîrek em yanî bi taybet wek Yekîtî Ragihandina Azad û her wiha malbetê Ehmed. Yanî hemû kesên ku eleqedar ketin tevgerekî ku bixwazibin daxwaza ku xwe bigihînin Ehmed hevdîtinekê pê re çêbikin daxuyanî me dan. Yanî me xwest ku em zanibin yanî rewşa Ehmed di çi di çi rewşê de ye. Henî van rojna jî yanî 150 roj derbas bûye lê em ranewestîne. Ji ber ku hevalekî ku weke carek din em dubare dikin yanî ev tişta her tim em dubare dikin lê ji xwe heqîqetek e yanî hevalê ku rastiyê digihîne alemê tê revandin. Yanî sedemên wê gelek in jî. Û em ketibûn tevgerekê yanî ku em konibin nas bikin rewşa Ehmed di bi çi rengê yanî rastî çi tê eceb e bin êşkenca de ye eceb tê lê yanî lêpirsîn li ser çê dibe çawa kirine yanî tenê kesek ji pişê te meselen birevînin û tiştekî wê diyar tune bîn. Heyek bi çi awayî me dixwest em xwe bigihînin jî yanî ti yanî bersivên yanî ewqas yanî sumûd nedin yanî me xwest û malbat jî bi taybet jî yanî weke em dibînin yanî weke revandina hevalekî rojnamevan weke revandina hevalekî rojnamevan yanî sedemên wê weke me gotî kesên ku heqîqetê dişopînin kesên ku dixwazin vê dozê bi pêş bixin bi riya kemîra xwe, bi riya nivîsa xwe, bi riya qelemê xwe bi her tiştî tên yanî hedefgirtin ji aliyên hikûmetên yanî hegemon her wiha dewletên desthilatdar. Yanî bi taybet weke malbeta Ehmed rojane di hewl yanî helwestê xwe diyar dike ku dixwaze kurê xwe bibîne dixwaze nas bike çi bi serê wî hatî yanî kesê ku tu vê rengî tu bigire û tu birevîne û cihê wî ne diyar be yanî her kes wê lê bipirse ji wê nas yani dixwaze nas bike ku bi çawa ye di çi rewşê de jiyan dike yanî bi rastî ev tiştên tu yanî van hikûmetê başûr dike yanî bi rastî mirov şerm dike ji ber vê tu Kurd e, tu tê rojnamevarekî Kurd tu digirê, tu dîl digirê yanî û sedemên wê heger çi bin jî yanî heger yanî navê wî bi îxanetê hatiye naskirin her tim dixwaze yanî şerekî birokujî çêbike em kanin bi van gotinan bêjin. Belê spas heval Mistefa. Heval Ferîde girêdayî heman pirsê hûn wek hevalên wî yên rojnamevan di rewşa ku heyî de an jî berdewamkirina vê yekê hûn ketin tevgereke çawa di heman demê de hûn vê bûyerê çawa dinirxînin taybet di aliyê zagonên navnetewî zagonên parastina mafê rojnamevanan hûn vê yekê çiqas rawa ango qanûnî dibînin? Belê ji xwe em bêjin niha di demê rûdana vê bûyerê de belkî hemû rojnamevan ketin nava tevgerê ku bişopînin, bikaribin agahîkê ji hevalê me Silêman Ehmed bigirin. Lê dema em bêjin yekem tevgera ku em ketiniyê derbasî malbetê Silêman Ehmed bûn ew jî bi xwe li Helebê ne. Em bêjin bi taybet Ajansa Hawarê derbasî gel malbetê bû. Yekem reportaj ji wan girtin bangawaziyên wan ji bo agahiyekî derheqê Silêman Ehmed de were destxistin. Lê piştî wê demê hevalên dîtir em bêjin mînak daxwaza derbasbûna malbet yan jî reportaj girtin ji dayîk, bav her kî dibe ji wê malbetê hat astengkirin. Niha em bêjin eger nirxandina vê bûyerê ne bûyerekê ku tenê em bikaribin bêjin hêza asayîşê tenê Silêman Ehmed revandiye, ji ber em nikarin bêjin hatiye dîlgirtin, tu rewabûna wê nîne û li gorî zagonên rojnamevantiyê jî tu bendên ku îro em bêjin maf dide Tirkiye yan jî maf dide hêzên asayîşê îro Silêman Ehmed were dîlgirtin. Ev bi xwe revandinek derheqê Silêman Ehmed de ye. Em bêjin demê îro em behsa dikin malbeta Silêman Ehmed ji xwe ji Efrînê ne. Mirovên wan li Efrînê heya niha jî jiyan dikin. Silêman Ehmed li Başûrê Kurdistanê tê revandin lê zext li ser malbet û mirovên wan li Efrînê tê kirin. Yanî tu du deverên ji hev cuda Çima? Yanî ev çima demê ku derdikeve holê diyar dibe ku têkiliyek di vê demê de heye. Tiştekî ku îtîfaqek hatiye çêkirin. Muhtemel em bêjin ne taybet li ser kesayeta Silêman Ehmed lê îro demê ku em bêjin di Efrînê ku di bin serweriya dagirkeriya Tirkiyê de ye. Mirovên Silêman Ehmed rastî zextên çeteyan û dewleta Tirkiyê tê, malbet li Helebê ji ber zirar negihêje mirovên wê bêdeng dimînin, rastî zextekî ew jî tên, ji ber berê Silêman Ehmed hatiye revandin, êşekî zêde em nikarin bidin malbetê û Silêman Ehmed jî cihê revandinê wî li Başûrê Kurdistanê ye. Ev careke din hevpeymanên di navberî em bêjin Başûrê Kurdistanê de yan jî hikûmeta Iraqê û Tirkiyê derdixe holê. Îro demê ev îtîfaq eger neba ew qas zext li ser malbetê di Efrînê de nehat kirin. Hem li kêlek wê jî em îro behsa eger biryarên ji bo mafê rojnamevanan bikin gerek e rojnamevan bi azadiya xwe tev bigere pînûsê wî azad be. Lê îro ne tenê pînûsê rojnamevan ne azad e. Çima ji ber azadbûn li dinyayê nayê qebûlkirin. Eger hatiba qebûlkirin ji xwe ewqas rojnamevan rastî şehîdxistinê û revandin û dîlgirtinê nayên. Em dikarin mînakekî din jî girêdayî Efrîn bêjin, bi taybet girêdayî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê Ajansa Jinnewsê kî hemû xebatkarên wê jin bûn, rojnamevanên jin in, tenê di asta Kurdistanê de ye. Di şerê ku li Efrînê hatiye qewimandin, ew ajans neh caran rastî girtinê tê û rojnamevanên wê, xebatkarên wê rastî binçavkirinê tên. Di wir de jî em dikarin vê dîrokê ji xwe dîrokê Tirkiye û dîrokê Kurdistanê ji hev nequte. Ji ber faîl her tim Tirkiye ye û kesî bûyer li serê wî diqewime jî Kurd e. Ji bona wê jî îro demê ku di dinyayê de were fikrandin mafekî bi vî rengî heye yan jî bendekî rewa dike revandina rojnamevanan nîne. Ji xwe bendin hene gerek ew rojnamevan van bendan derbas neke li gorî zagon ew jî girêdayî em bêjin mîsaqa hundirîn ya yekîtiya ragihandinê yan jî li gor exlaq û nirxên ragihandinê ku li ser wê esasê tê birêvebirin. Lê Silêman Ehmed ev bûyer jî jiyan nekirine ku îro em bêjin ev mafekî Başûr e yan Tirkiyeyê ku emrekî bide Başûrê Kurdistanê Silêman Ehmed bide revandin, eger zaten hatibe dîlgirtin wê daxuyaniyên fermî derheqê vê bûyerê de hatibe kirin. Lê demê daxuyanî jî ji holê nînin. Demê ku ev bûyer bi bêdengî derbas dibe, ji xwe bûyera Silêman Ehmed piştî çend rojan Ehmed Silêman Ehmed gereke derbasî Başûr bibe lê negihêşt. Demê negihêştinê diyar e ku bûyereke bi serê wî de hatiye. Careke dî jî bêjim eger rastî jî em bêjin yan jî xwedî maf bin ji xwe dikarîbûn derkevin bêjin ji ber vê sedemê Silêman Ehmed hatiye dîlgirtin. Belê spas heval Ferîde. Heval Mistefa bi nirîna we be çima civaka navnetewî ango saziyên têkildar li hemberî van sûcên ku derheqê rojnamevanan de tê kirin bêdeng in? Belê yanî em dikarin pirs bersiva vê pirsê weke bi gotinekê weke hevala me behsê kiriye jî dema ku gotiye azadî li dinyayê naye qebûlkirin. Ev tê çi wate yanî û çawa em ê girê bidin hev jî yanî. Yanî civaka navnetewî her kesê ku li der di aliyê yanî Ewropa de behsa hemû wa dikin yanî. Dema ku sûcek li hemberî Kurdan tê çêkirin bi çi awayî bê? Yanî ji kuştina zarokekî de heyanî kesê ku bi temen mezin em dibînin bêdeng dimînin. Yanî her tim dixwazin li ser bigirin. Demê ku meselen bûyereke li li aliyê meselen Rojavayê Kurdistanê çêdibe an li cihekî çêdibe yanî û bûyereke pir biêş e. Em dibînin dîrek çav yanî digirin li ser çavê xwe li ser digirin. Ema bûyerek li meselen li dewletekî Ewropa çêbe eger çi bê tiştek pir biçûk bê pir propaganda ji bo wê çêdikin. Yanî di vir de tu dibînê ke Yanî ji ber ku dixwazanin ku Rojhilata Navîn di aliyê cihê wê cografî de jî heger tu bigirî dest aliyê cî zengîn bûna erdê wê jî yanî yekser civaka ku li ser vê erdê ji sedhezar sal jiyan kiriye heyanî vê rojê dixwazin wan civakê qir bikin him û him wê deverê jî dagir bikin. Sûcên ku li hemberî rojnamevanan tên kirin û çavê xwe li ser digirin Yanî li ji Rojava de bigir heyanî Bakur li Başûr û li yanî Rojhilatî em dibînin yanî her kesê ku dixwaze vê hereketê bi pêş bixe, her kesê ku dixwaze bi qelem, bi kemîre, bi wêne bê jî. Dixwaze vê projeyê, vê dozê hîn zêdetir bilind bike û bigihîne hemû kesên ku li her deverê jiyan dikin rastî van van binçavkirina tên, rastî van sûcên hov ser wan tên. Yanî ji Efrînê de biger heyanî şerê li serê Kaniyê ku çêbûye. Yanî me dît ewqas milet çawa tên kuştin, çawa şehîd dikevin bêyî ku kes lê bipirsê jî. Li Efrînê me dît 58 roja çawa gelê Efrînê berxwe da. Rixmî wê zehmetî û rixmî 72 balafir ku li ser asîmanê Efrînê digerê rojane bi top û tivingan dewleta Tirk êrîş dike û her wiha yanî hevalên rojnamevan li wê derê hazir bûn ku van tiştna digihandin raya giştî lê me didît tu yanî tu tevgerek jî çênebî tu gav jî dewletên navnetewî pêş de neavêtin ji bo Efrînê. 58 roja gel hertim di nava kuştinê de bû. 58 roja xwezaya Efrînê bîle di nava xirakirinê de bû. Cihên dîrokî li Efrînê dihat xirakirin. Ev hemû yanî sûc in em dibînin lê dewlet yanî civaka navnetewî yanî em dibînin dewletên Ewropa, dewletên ku dibên bi navê demokrasiyê van dikin lê ji xwe demokrasiya wê jî şeklê demokrasiyekî xapînok e ji bo gelê ku ê wan ê jiyan dike pê bixapînin ku em dewletê hegemon in, em dewletê ku demokrasiyê diparêzin, em dewletê ku terorê paqij dikin lê ji xwe ew bingehê terorê ne, ew bingehê xirakirinê, ew bingehê feodalîzmê ne jî em dibînin. Heyanî ta ku li serê kaniyê bûyerên yanî ku me dît hevalên ê rojnamevan demê ku li ser yanî di nava bûyerê de bûn van tiştna digihandin raya giştî rastî wehşiyeta dewleta Tirk jî dihatin û gelê yanî civaka navnetewî tu carî tu gav pêşê de naavête ji bo van hevalna tenê dibêje dewleta Tirk yanî nabêje jî yanî ev yanî çawa yanî dixwaze bibêje ji bo gelê Kurd û dewleta Tirk tiştekî şoş kirî ama yanî wek em Efrîn dibêjin bin tawlê de hemû siyasetê xwe bi hev re careke din pêk tînin. Yanî dewletên hegemon û dewletên desthilatdar û serî wan de jî dewleta Tirk û hikûmeta Barzanî yanî çi bike jî bila bike. Êdî gelê Kurd yanî nema disekin. Yanî li her derê em belav bûne. Her kes nikare tu carî gelê Kurd bidayîne bî. Heger tu tu rojnamevan jî hedef bigire, heger tu kesên pêşeng jî, tu civakê bi taybet jî tu bi hedef bigire, tu tu carî nikane vê gelî ku li bi rêya fikir û felsefeya Rêber Apo mezin bûye di nava yanî wan tiştna di nava jiyanê we de rojane derbas dibe, tu nikanî vê gelî tu carî tune bike. Em li her derê belav bûne û min yanî nas bikin ku salên pêşê me wê salê serkeftinê bê, salên pêşê me wê sala azadiya Rêber Apo bê. Em bi hêvî ne yanî her kesê ku dengê me dibîsê karibin yanî xwe bigihînin her derê careke din soza yanî soza xwe nû bikin ji bo pêkanîna vê dozê. Belê spas heval Mustafa. Heval Ferîde em ber bi dawiya xelekê ve diçin. Bi nirîna we bê yanî faîlên vê vê bûyerên ku diqewimin tenê wan sûcdarkirin bi nirîna we bê çiqas têrê dike ango çi pêwîst e zêdetirî ku em wan tenê sûcdar bibînin? Ji xwe tenê em bêjin faîlên vê bûyerê gereke werin darizandin ne rast e. Ji xwe ew gereke werin darizandin ew tiştekî net e nabe li ser nîqaşî were kirin lê piştperdeya van bûyeran ne tenê em behsa Silêman Ehmed dikin îro em behsa bi hezara bûyerên derheqê kesayetên pêşeng, rojnamevan bin, siyasetmedar bin, her çi bin kesayetên li pêşberî fikrên dewlet derdikevin û giştî jî rastî van bûyeran hatine yan jî bûyerên bi vê rengî hatine gereke werin darizandin. Îro em bêjin muhtemele du kes Silêman Ehmed revandine lê destek ji kî girtine? Kî ew şandine? Ew tespît ji kur girtine? Ev giştî jî gereke werin lêkolîn kirin, gereke were lêpirsîn kirin. Ew kesayet ji xwe ne tenê serbixwe derbasî wê milî dibin, ew bûyer pêk tînin û derbas dibe. Dewletek lê pişt wan e. Ew dewlet gereke were darizandin. Lê ji xwe tiştê ku em ji xwe re jî bêjin, eger. Îro ew dewlet were darizandin, ji xwe zû de wê Tirkiye bihatiba darizandin. Lê destekê ku Tirkiye digire ji aliyên navnetewî di ew cesaret li gel Tirkiye ava dike ku bûyerên ji wê mezintir jî pêk bîne. Ji xwe komkujiyên ku kirine jî pir in. Em behsa îro em dikarin behsa bûyerên li Parîsê jî bikin. Heman bûyerên li welatekî Ewropî bi destê mîtê Tirk bûyerek li wir diqewime, bê lêpirsîn tê, tenê kesek rastî darizandinê tê û piştre jî ji xwe çarenûsê wî diyar e wê di encam de çi bibe. Lê kesî ew kes şandiye wê derê yan jî ew mît rê kiriye wê cihê ew bûyer pêk aniye ew nehatiye darizandin. Ji xwe ew tenê maşe ne. Wê karê wan pê xilas bû, wê dawî li wan jî bînin. Lê kesayetê ku îro wan dişînin yan jî vê plansaziyê birêxistin dikin ta ku digihînin wê encamê gerek ew werin lêpirsînkirin. Ji xwe me jî got. Yanî demê eger ev kes yan jî em bêjin bi nêrînê rastî jî dozeke gerek e were lêpirsînkirin, bi wê çavî lê binêrîna ji xwe zû de heya niha Silêman Ehmed wê nehatiba girtin. Heya niha mey agahî derheqê Silêman Ehmed de bigirta. Û kesayetên dîtir ku hatine dîlgirtin yan jî hatine revandin, çarenûsa wan jî nediyar in heya niha di çi rewşê de ne em wê jî nizanin. Ji xwe malbet jî nikare ji wê zêdetir bang êdî li dewletan bike. Ev zêdetirî pênc heyv in bang li wan dewletan têye kirin û bê bersîv dimînin. Lê di vir de jî em tiştekî din dikarin jî behsê bikin. Îro bi ewqas rojnamevan ne tenê em behsa Kurdistanê bikin yan Rojava bikin, di asta cîhanî de ewqas rojnamevan kar û xebatên xwe dikin, derdikevin ekranan yan jî ewqas rapor û nûçeyan dinivîsînin di rojnameyan, kovaran her çi be di wan de dinivîsînin, her tîpekê ku dinivîsînin, her hevokekê ku xêz dikin behsa demokrasiyê dikin. Îro demê demokrasiya kesayetê ku wê nûçeyê dinivîsîne nîn be, wê ji xwe demokrasiya wê gelê tu behsê jî dike nîn be. Ji bo wê jî bi giştî rojnamevanên di asta cîhanê de heyî gereke hinekî xwe têxin şûn ew rojnamevanên ku Nû em bêjin şiyar bûne, nû li hember dewlet û sîstemê rabûne, serî hildane, ne tenê daxwaza mafê xwe dikin. Ji xwe em bêjin îro Silêman Ehmed ne tenê daxwaza mafê xwe û kesayetî yan jî gelê Efrîn tenê dikir, daxwaza bi ewqas gel û pêkhateyan dikir. Yanî her tim li gel rastiyê bû jî, ji bo wê ne jî her rojnamevanek dê ku derê dibe bila bibe, gerek e hinekî di ferqa van yeka, van tişta da bin. Li pey rojnamevantî û kesayet û mebdeyên rojnamevanan biçin, li şûn ku ew alîgirê wê dewletê ne tenê ji bo neyên dîlgirtin, tenê ji bo neyên kuştin li wê dewletê, li gor dewlet çi dixwaze ez wiya dikarim azadiyê xêz bikim. Ji ber ew nexşeya azadiyê li gor dewletê derdixînin. Li yê me jî ji xwe nexşeya azadiya me jî diyar e. Azadiya me gelê me û rêberê me ye. Belê, spas. Belê, guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû. Rojnamevan Ferîde Zede em spasiya te dikin. Em jî gelek spasiya we dikin. Her wiha nûçekanê Çira TV Mistefa Reşo em spasiya te jî dikin. Belê em jî spasiya we dikin. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.